Belê bîner necam ênha jî behsa Sûriyê bikin ku sala borî wekî îroj me dît û her kesî temaşe kir ku ji Idlibê êrîşekê ber bi Helebê ve dest pê kir, navê wê jî kirin êrîşa Red el Edwan ku wê demê Cebhet Nusra ango Heyet Tehrîrê Şam pêşengtiya wê kir û êrîş birin li ser navenda rejîma El Esed. Pêşî berê xwe dan Gundewarên Helebê û tê bîra her kesî ku ew dever kontrol kir, piştre parêzgeha Helebê bi giştî berê xwe dan Hema, berê xwe dan Himsê û bi vî awayî heta ku gihaştin Şamê û di nava 11 rojan de rejîma Be'es hate hilweşandin di heştê Kanûna 2024 an de. Ev jî qonaxeke girîng e. Helbet di Sibata 2025 an de Hikûmeta veguhêz hat avakirin. 20 wezîr in û tenê wezîrek jin di nava wan de ye wekî ku hûn temaşe dikin. Ev jî wê demê bû ku gavek ji hêla wan ve hat avêtin. Helbet piştî wê jî hindek gavên din jî çêbûn û hindek komkujî jî hatin serê gelê Sûriyê eger ku em niha li wan binêrin. Em ê bal bibin li ser komkujiya Elewiyan. Ku di meha Adarê de hate destpêkirin, heft, heşt û nehê Adarê komkujiyên mezin di derheqê Elewiyên li perava Sûrî de pêk hat. Ev çîrok çawa çêbû? Hikûmetê ji Elewiyan re gotin çekê xwe radest bikin û wekî garantî, misogerî da wan. Lê piştî ku çekê xwe radest kirin komkujî di nava wan de pêk anîn. Li gor agahiyên ne fermî dibêjin bêtirê 1500 Elewî di nava wan sê rojan de hatine kuştin û gelek lêpirsîn û bo yanî belge jî di derheqê wê de hatine eşkerekirin. Di dehê Adara 2025 an de peymanek di navbera Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî û Serokê Hikûmeta Veguhêz Ehmed Şera de hat îmzekirin, bû sebeb ku ev şer li wê derê were rawestandin yanî bi îmzekirina Fermandarê Qesedê komkujiya Elewiyan hate rawestandin. Heşt Bendên ewê peymanê hene, heta niha jî yek ji wan li ser erdê neketiye pratîkê de. Eger di warê entegrasyona Hêzên Sûriya Demokratîk yan jî hêzên asayîşê ya jî mijarên îdarî ya jî parastina mafê Kurdan heta niha yek gav jî neketiye pratîkê tenê li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê gavek biçûk hatiye avêtin lê hîna ew jî temam nebûye. Piştî wê bi sê rojan Hikûmetê bi rengekî yek alî danezana destûrê ragihand, wekî destûra vî welatî ji alî xwe ve derxist, helbet ev jî bû cihê têbîniyan li cem Qesedê û li cem Rêveberiya Xweser. Niha hewldan hene ku ev danezana destûrê wer sererastkirin, bendên peymana dehê Adarê di danezanê de were cîbicîkirin ancax bi vî awayî bawerî di navbera her du aliyan de çêbibe û bi vî rengî karibin gavan li ser erdê bavêjin. Lê bi dû wê re hindek gavên din hatine avêtin û hindek êrîşên din. Bi taybet em ê behsa êrîşa li Swêdayê bikin ku di meha Tîrmehê de li wê derê dest pê kir. Komkujiyek mezin di nava Durziyan de çêbû. Heta îro jî Durzî qebûl nakin ku ev hikûmet derbasî cem wan bibe çimkî bawerî nema bi wan tînin. Wê demê Îsraîlê êdî dijwarî destwerdan li Sûrî kir heta navenda erkan a Sûriyê li paytextê li Şamê bombebaran kir wekî yekem car di dîroka Sûriyê de çêdibe û bi vî awayî ew şer hate rawestandin lê hikûmet derbasî Swêdayê nebû niha li gundewarên cîbcî bûye lê derbasî bajar nabe. Piştî wê jî di Êlûna 2025 an de dorpêç li ser her du taxên Kurdan Şêxmeqsûd û Eşrefiyê hate asêkirin û wê demê xelkê berxwedaneke mezin li hemberî destwerdan yan jî derbasbûnê nîşan dan. Heta niha jî heta wekî îro dorpêç berdewam e, sotemenî derbasî her du taxên Kurdan nabin. Bi tevî van hemû aloziyan hikûmet derket di pêncê cotmeha 2025 an de hilbijartinên Meclisa Gel ango parlamentoyê li dar xist û ew jî bi rengekî tek alî, bi rengekî yek alî bû. Di nava Sûrî de ev qezencên hikûmetê bûn ku piştî çardeh 15 salan Xelkên Sûrî li benda hilweşîna rejîma El Esed bûn. Yanî mirov dikare bêje aramî di Sûrî de peyda nebûye bi tevî ku sersebebê aramiyê ji Sûriyê reviyaye. Dîsa jî revandin çêdibin, komkujî çêdibin, êrîşên mezhebperest heta berî çend rojan jî li herêmên Elewiyan çêdibûn û hîna jî wekî ku me got peymana dehê Adarê neketiye pratîkê.